Bi gavne bawer, Almaz Romî derbasî avahiya Şaredariya Kobanî dibe da ku dest bi karê xwe yê nû û pêşwaziya karmend û serdaneran bike. Almaza 37 salî ku ji gundê Herincê ye, ew yekemîn jina Kurd e Sûrî ye ku dibe seroka şaredariya bajarekî Kurd di hikûmeta demkî ya Sûrî de. Lê rastî jî cara yekemîn e wekî jin hîro erkeke wekî şaredarî her kesek dizane jî barî şaredarî erkeke herî giran e yanî tevahî bajar pê de girêdaye. Ji bona wê jî yanî barekî giran e niha lê ema rastî jî wekî jin wekî karxebatê hane ku me kirî wekî tecrîbeyê me gelek salan di nava karê îdarî de heye. Ji xwe ew e jî yanî ku niha demê hane ku rastî em derbasî ser kar bûn jî Gelek nêrîn di mîjî me de hene, gelek kar xebatê hene ji bona vî bajarî em bikin. Wekî tê zanin jî yanî bajarê Kobanê bajarekî êşik diye, bajarekî hatî rûxandin e. Almaza ku bawernameya Peymangeha Werzîşê Zanîngeha Helebê wergirtiye, ezmûna xwe ya pratîkî di rêveberî de di sala 2014 de wek Seroka Desteya Werzîş û Ciwanan dest pê kir. Paşê gelek postên din girtin ser milê xwe ku yê herî dawî Hevseroketiya Desteya Jîngehê bû. Ew dibêje, ezmûnên wê yên berê hîç ku bêhtir bi xwe bawer be û ew ê di dema erka xwe de piştgirî bide jinan û bibe alîkar ji bo wan. Kar xebatê hane ji bona jin em dikin ji xwe jî erka me esasî ye ku rastî jî mijarên ji bona jin hetanî ev tişta me li parêzgeha Helebê re dîsa nîqaş kir. Me got yanî gerese wekî jin di saziyan de di her saziyan de werine bicîhkirin ne tenê beşekî em bêjin milî şaredariyan şaredarî de werine erkdarkirin. Gerese mafî jin hevê hetanî li wê derkê dîsa di hikûmetê de em bêjin saziyên hikûmetê yî ku ni têne avakirin gerese temsîla jinan li wê derkê de jî hebe. Hevalên wê yên kar dibînin ku ew di warê rêveberî û pêşkêşkirina xizmetguzariyan de jêhatî ye. Ew destnîşan dikin ku Almaz pir nêzîkî êş û pirsgirêkên civakê ye û baweriya wan pê heye ku ew ê biriya posta xwe xizmetê xelkê bajêr bike. Înha mesin seroketî ê şaredarî bajarê Kobanî kesayetekî jin wekî mamoste Almaz Rûmî ji bo me Kobanê jî şans e û ji bo jina jî şansek e. Kesayetekî wisa dirist, welatparêz, hêca, zîrek, xwedan zanebûn, xwedan tecrîbe di şaredarê me yê Kobanê de cî bigire ew jî bo me kêfxweşiyekî ye. Her wiha yanî em wekî hevaltî yanî em ê her tim yanî li ku derê bibe wê tîkilê me ê ji bo xebatê bi hev re hebe, em bi hev re bibin alîkar û em jê re serkeftinê dixwazin bi rastî. Rûniştvanên Kobaniya ku rêxistina DAIŞ'ê tê de şikiya dibêjin, ew îro ezmûneke nû pêşkêş dike ku ne tenê guhartineke îdarî ye, lê belê nîşana wê yekê ye ku jina Kobanî di her qadê de hebûna xwe îsbat kiriye û dikare di postê ku berê ji bo mêran bû serkeftinên nû tomar bike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.